Ömer HDP'ê hine guhertin xwe da çêkir û mesaj dan bi taybetî bo pêvajoya çareseriyê rêkayê cihê wê diyar dike dibê parlamentoye û rêkayê jî bi me ve derbas dibe. Xelk derbarê kongra HDP'ê de peyamên ku tê de hatine dayîn çi dibêjin? Belê dem baş Sîma li Enqereyê pêncemîn kongreya Partiya Demokratîk a Gelan HDP bi rêva diçe. Li bajarê herî mezin ku Kurd lê dijîn em jî li bajarê Stenbolê nin li navçeya Bahçelievler li semta Şîrînevlerê nin. Li vê derê jî hejmarek gelekî zêde em dikarin bêjin ku 60% niştecihên vê deverê vê semtê hemû Kurd in piranî Xelkê bajarên wek Mêrdîn, Diyarbekir, Bismil, Agirî, Mûş ji wan bajaran li vê derê nin û her wiha hejmarek gelekî zêde jî alîgir û endamên HDP'ê jî li vê derê nin. Kesên ku xwe hejmarek em dikarin bêjin ku alîgir û endamên HDP'ê ev du roj in ku berê xwe dane Enqereyê ji bo ku beşdarî li kongreyê bikin. Li vê derê jî hejmarek jî kesên ku nikaribûn biçin kongreyê henin. Niha li gel min çend alîgirên HDP'ê henin. Ka em ê li gel wan biaxivin, daxwaza wan ji vê kongreya HDP'ê çi nin? Kek Cewad, merheba ji te re serî de tu bi xêr hatî weşana me. Tu nikaribû biçiya kongreyê, lê hêvî û daxwaza te ji kongreya HDP'ê çi ye? Daxwazekî baş dixwazin, serketinekî baş dixwazin, aştiyekî baş dixwazin. Em dixwazin çar perçeyê Kurdistanê bibe yek. Em dixwazin em û Tirk, em û hemsax birê hev in. Hemsax nava hev de dijîn. Serketin. Gelek ê ku çûne û ê ku li vê ne jî serkeftin ji wan re dixwazim. Her bijî HADEP. Niha hin guhertin di lîsteyan de hate kirin. Li gorî te ev guhertinên ku hatin kirin li gor dilê we bû û hûn çi dixwazin tam ji HDP'ê mesela di heyama nû de di pêşerojê de êdî hûn dixwazin HDP çi bike ji bo Kurda? Em dixwazin em sax bibin yek. Yani em zaten em naxwazin tiştekî neka. Em birê hevin, em bira biratî bevdû re yaşamış bûn. Em biratî em dixwazin. Daha aşitî em dixwazin, daha serfinazî em dixwazin. Başka tiştek dine. Baş. Hûn çi dixwazin ji HDP? HDP kongreya HDP hebû. He? Kongreya HDP îro hebû. Hûn hêvî û daxwaza we ji vê kongreya HDP çi ye? Wala em jî diçûn em neçûn. Ka HDP feqîr, HDP hikûmet lê zulmê dike, nayle xwe tev de. Yani zor e. Erdogan nayle HDP were serî were çev. Bêle mesela di Türkiye de en az 20 milyon Kurd heye. E Erdogan nayle bavê. Divê HDP çi bike pêkî li gorî we ji bo Kurdan? Gereke Kurd bikin, HDP çima bike? Hûn dixwazin çi bêjin? Divê ji HDP'ê daxwaza we çi ye? Daxwaziya me ne HDP tune ke. Daxwaziya Kurda ku her wekî destpiratî bi aşitî bi azadî gereke ew dest bidin HDP'ê. Yani ne ku HDP le ne eleqesî tune kî. Geleke Kurd tev bine yek. Geleke Kurd aşitî bizanin. Geleke Kurd serfirazî bizanin. Geleke Kurd hemû tev bine yek. Evî vê zilmê vê wekê gelekî di rakin. Rake îdi bese bindestî. Bese. Ne bi 20 milyon, bi 40 hazarî Kurd ye hereka bindestî ye. Bi zilmê ye, bi zorî ye. Ew qe nabeke, gelek Kurd yek bin. Niha li Tirkiyê du tifaqan in, Tifaqa Milet û Tifaqa Cumhurê heye. HDP wek tifaqa sêyem dixwaze ava bike, tifaqa demokratîk. Li gorî we HDP divê xwe bide kîjan aliyê? Gelek HDP xwe nede tu kesê aliyê. HDP her carê yek Frans bi serê bi yek bi yek bi yek bi. Heta ke kese galê me tine ku em biçin alê kesî. Gerek em bi xwe re tev hev re yek bin. Tev û tev. Daxwaziya me ew e. Baş e. Hûn dixwazin belê niha hejmarek gelekî zêde jî bi rastî Kurd jî li derdora min in. Dema ku mirov Kurdî diaxive li vê derê Kurd jî tên xwe mirov deynin ka em berê xwe bidin welatiyekî din, alîgirekî din yê HDP'ê. Hûn daxwaza çi dikin ji vê kongreya HDP'ê? Bi dilê we çêbû ya kêmasî li gorî we hebû? Wele kongreya HDP'ê bira pir der baş derbaz e, azadî derbaz e, aştî derbaz e. Em dixwazin ev siyasetmera Tirkiyeyê de HDP rolek mezin hilde. Tu dizanî jî HDP li vî van rojana de em gelek divînî jî Siyasetmerê de pir dûr didin sekinandinê. Ev jî nav HDP'ê de em dixwazin daha pir baş bira siyasetmerê de pir baş bisekinin, pir bisenin hem medyayê de hem aliyê gelê Kurd de. Em dixwazin her derê de bira Kurd aşitiya xwe, zimanê xwe, ewkê xwe bira bide ser destê xwe, bidin ewka xwe. Bira her derê zanibin kî Kurd siyasetê de heyî, Kurd vê derê de heyî. Kurd vê siyasete de jî Heskê çiqa partî ew bibêje îro ro Kurd nive qe kes nikare ew bi qezemiş kin. Em dixwazin Kurd li ser ewka xwe da bin, ewka HDP'ê da bin. Roja hat jî bira namûsa xwe eynî oyekê oy çi em dê namûsê, namûsa xwe bira sahîp derkeve, oy xwe bira nefroşin. Em gelek dibînin Kurdê me oy xwe zaf difroşin. Em dixwazin vê ewka bira bindestiya vê ewka bira lê derkevin. Daha bes, êdî bes e em dixwazin. Li daha bes e. Bira kongra me jî bira baş derbaz in. Gelê Kurd ra silava xwe dişînim. Te îro çawa şopand, teqîb kir te kongreyê te? Teqîb kir, baş teqîb kir, baş jî derbas dibin. Em me dixwast em gi wê derê vana, em gelek wê derê vana. Herkê gelê neçûbû jî vê derê qatiya xwe sûnmîş kin, vê derê ewka xwe bira derbas kin. Li wê derê jî ez wan re serkeftin dixwazim. Ez wan re her gelê çûnî wê derê re jî ez gişta jî serkeftin dixwazim. Gelek spas dikim. Sax bin. Mala va belê ka em berê xwe bidin hinekî genc û ciwan jî. Ka genc û ciwan çi dixwazin? Hêviya wan çi ye? Îro kongreya HDP'ê hebû, tu dizanî, tu jî wek gencekî ciwanekî piştgirî didî HDP'ê, raya xwe, dengê xwe didî. Wek gencekî hêviya te ji HDP'ê çi ye, ji vê kongreyê çi ye gelo? Hêviya min ji vê HDP'ê gerek raya xwe nedin, nefiroşin raya xwe. Gerek raya xwe her zeman bidin miletê xwe, partiya xwe. Îro tu dibînî li Îstanbulê milet ji xwe re rehet digere, rehet xeber dide. Yanî li ülkê dinê yabanciyê dinê hatine li vê ülkê rehet xeber didin ama miletê me nikarin rehet xeber din. Radibin îro li Taksîmê şerqiya dibêjin radibin ew ka wan kesmîş kin, şerqiya wan kesmîş kin. Gerekî wisa nîbe. Gerek te bidin pişte hev kî Îro nikaribin pişta me re bideynin. Wisa ye. Dest xweş malava belê. Hejmarek alîgir û her wiha endamên HDP'ê li gel me bû. Ew hêvî û daxwaza xwe li ser kongreya HDP'ê anî zimên. Niha Sîma li Stenbolê di hilbijartinên dawî 2018 de ya giştî de HDP 13 parlamenter bi dest xistibû qezenç kiribû û her wiha sêyemîn partiya herî mezin jî li bajarê Stenbolê ku derdora 18 milyon nifûsa vê derê heye û her wiha li gorî amarên nefermî jî derdora 5 milyon nifûseke mezin ya Kurdan heye. Ji loma jî em dikarin bêjin ku kar û xebatên HDP herî zêde li bajarê Stenbolê pêk tê û herî zêde jî alîgir û endamên HDP jî li bajarê Stenbolê nin. Wekî ku me got hêviya xelkê ew e ku ji bo pirsgirêka Kurd, ji bo meseleya Kurd riya çareseriyê çêbibe û her wiha HDP jî pêşengî ji vê çareseriyê re bike. Gelek spas dikim Ömer Sönmez nûçegihanê Rûdaw li Stenbolê li gel me bûyî.